Ji bo agahiyên zêdetir derbarê merasîma belavkirina xelatên Şehîd Mezlûm Bagok bi awayekî rast rast hevkarê me Serkeft Hisên ji Qamişlo beşdarî bultena me dibe. Serkeft dema te baş be. Ji xwe îro ji Yekîtiya Rakanina Azad rojnamevanên serkeftî wê xelat bike. Gelo merasîm çawa birêve diçin û dê îsal xelata Mezlûm Bagok bo çend rojnamevanan were dayin? Berê Novîn Dembaş, silav û rêz anha di van kêliyan de bi dehan rojnamevanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hêdî hêdî berê xwe didin vê holê da ku bi rê û resmeke girseyî 126emîn salvegera damezrandina ragihandina Kurdî pêşwazî bikin. Bê guman beriya niha bi 126 salan bi 126 salan Tam di rojeke weke îro de ji tixûb û sînorên Kurdistanê dûr, li Qahîraya paytexta Misrê yekemîn rojnameya kurdî di bin navê Kurdistan de dest bi weşanê kir û bê guman ji wê demê ve û ta niha li her çar parçeyên Kurdistanê di heman demê de kurdên ku li dervayî welat jî dijîn li gorî derfet û karîn û şiyanên xwe ji bûna belgekirina kêliyên dîrokî yên ku di Kurdistanê de rû didin ji bûna em bibêjin belgekirina ew kêliyên têkoşînê ku li seranserî Kurdistanê têne meşandin li her çar parçeyên Kurdistanê her çende gef, kuştin, şehîdxistin, êşkence li rojnamevanên Kurd têne kirin lê ew li gorî derfet û karînên şiyanê xwe xebatê xwe berdewam dikin. Eger em bênin li ser şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê, şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku di 19 Tîrmeha sala 2012 an de ji bajarê Kobanê dest pê kir bi dehan xebatkarên çapemeniyê azad ji bûna ragihandina dengê rastî û reseniya gelên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dijîn canê xwe dan şehîd bûn. Ji lewra jî îro bi taybetî bi boneya 126emîn destpêkirina Em bibêjin salvegera ragihandina Kurdî îro li bajarê Qamişlo li vê holê Yekîtiya Ragihandina Azad ku ji destpêka şoreşê ve hatiye destpêkirin, em bibêjin taybet xelata KD ya Şehîd Mezlûm Bagok belav dike û ji bona ku em agahiyên zêdetir werbigirin a niha a Hevserokê Yekîtiya Ragihandina Azad Mamoste Dilyar Cizîrî li gel me. Mamoste em spas dikin ev roj li we jî pîroz be. Girîngiya vê rojê ji bo me Kurdan çi ye taybet ji bo çapemeniya Kurd we jî îro merasîmek li dar xistiye hûn ê xelatên kedê belav bikin. Ev çalakî ew ê çawa birêve biçe ew ê çend kes werin xelatkirin? Belê destpêkê spas ji bo Televîzyona Rojava ku ev derfet da me. Bi rastî îro wek hûn dizanin 22 Nîsanê wekî Roja Rojnamegeriya Kurdî tê pêşwazîkirin. Di vê rojê de yekem rojnameya bi navê Kurdistan li Qahîra sala 1898an hat çapkirin. Niha ji bo xebatkarên ragihandinê û ji bo hemû Gelê Kurd rojekî bi rastî girîng bû bi taybet jî ji bo ragihandina nûjen. Yanî bi destpêkirina weşana Kurdistan, Rojnameya Kurdistan berê ragihandina Kurdî ber bi pêngavekî nû hat meşandin. Ji xwe yanî em wê pêngavê her çendî gelê Kurd dixwest ku hîn zêdetir vê gavê pêş bixe, tacedar bike. Ema di wan salan de dijminên gelê Kurd, dijminên Kurdistanê li her çar perçeyên welatê me êrîşên dijwar bi ser de bi ser gelê Kurd de anîn. Ji xwe sedsala dawî jî sedsala komkujî û qirkirin û hewldanên tinekirina gelê Kurd bû. Ew bandor li ser xebatên ragihandinê jî kir. Xebatên ragihandinê hinekî sekinî. Heta Tevgera Azadiyê, Partiya Karkerê Kurdistan dema dest pê kir, ew mere dikare bêje, Pêngavekî nû ya ragihandina Kurdî bi serxwebûn dest pê kir. Yanî bi wê re jî gelê Kurd êdî çawa di aliyê leşkerî de, di aliyê civakî de, di aliyê diplomasî de, di aliyê siyasî de gav avêt, di aliyê çapemeniyê de jî gavên mezin avêt. Ji bo zêde dirêj jî nebe ew gav bi yanî li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê jî encamê xwe girtin heta gihişt asta ragihandina aktuel ku Bi vebûna televîzyona Me TV di 94an de dest pê kir. Êdî ew jî bû pêngavekî nûjen ya ragihandina aktuel. Berî berî wê mesela partiyên kurdî bi giştî jî dengên wan hebûn, kovarên wan hebûn, hinek radyo hebûn. Bêtir siyasetên wan partiyan didan weşandin. Nivîsên wan partiya bûn, tiştên girêdayî wan partiya bûn. Ema. Piştî Me TV ragihandina aktuel ya kurdî ya ku rojane nûçe bi dîmen, bi wêne, bi deta tê parvekirin ew dest pê kir. Heta gihişt em bên îca li Bakur Rojhilatê Sûriyê di 2007 de yekem konferansa ragihandinê hat lidarxistin. 2009 konferansa duyemîn di wê demê de berfirehkirina xebata ragihandinê û wek sazîbûyîna ragihandinê li herêmê hate destpêkirin. Ev wekî berdewama wê jî Şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê nozdeh Tîrmehê dema bi rizgarkirina Kobanê û bajarê dîtin re tacedar bû. Xebatekî berfireh yê ragihandinê di herêmê de hate avakirin. Sazbûyînekî ji nû ve me re dikare bêje pêk hat. Yanî di wir de êdî gihişt asta îro em dinerin bi sedan xebatkarên ragihandinê li welatê me li Bakur Rojhilatê Sûriyê kar dikin. Ev ne tenê ji bo Kurda jî êdî pêkhateyên din jî yanî niha xebatkarên ragihandinê yên Ereb, yên Suryan, yên hemû pêkhate xwe li gorî derfet û îmkanên ku ji wan re hat vekirin karîbû xwe saz bikin. Îcar giringiya vê rojê hema ez dibêm bi kurtasî me bejî me hinekî anî ziman. Ev rojekî pir giring e ji bo gelê Kurd, ji bo ragihandina Kurd, ji bo rojnamevanên Kurd bi tevahî ji ber ku ragihandin di şerê cîhanê de bi taybet şerê cîhanê yê sêyemîn ku niha dimeşe hêza herî ku bandorê dike ragihandin e ji ber wê jî giringiya ragihandinê pir mezin e. Îro em dinerin yanî zêdî 104 saziyên ragihandinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ruxset girtine ji Rêveberiya Xweser. Di nav wan de saziyên navdewletî, herêmî û her wekî din di van de 1700 karmend dixebitin. Yanî hejmarekî bêguman li gorî rewşa Sûriyê ya berê, li gorî welatên Rojhilata Navîn ne tiştekî kêm e. Ê ji bo wê jî me wek Yekîtiya Ragihandina Azad ji destpêka Avakirina me 2012 de em bi vê rojê pîrozbahiyan li dar dixin. Destpêkê hinek semîner û ew dihatin kirin. Ev çend salên dawî me xwest ku wilo wek şahiyekî ji bo rojnamevanên ku diwestin, diteebin, ji xwe encamê wan jî şehîdên ku niha wêneyên wan li vê de ne, 28 şehîdên ku li ser dirêjahiya şoreşa Rojava canê xwe feda kirin ji bo ku em karibin îro li vir bisekinin û em şahiyan li dar bixin. Bêguman di hizûra wan de em Hemû şehîdên Tevgera Azadiya Gelê Kurd bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. We behsa xelata kedê ya Şehîd Mezlûm Bago kir. Ji xwe ev xelat navê wê lê ye yanî xelata kedê ne li ser berhemekî ya li ser wêneyekî ya nûçeyekê tê dayîn. Herî zêde keda mirov tê nîşandan. Ji xwe yanî ji bo wê jî komîteyek tê avakirin. Me wek Yekîtiya Ragihandina Azad komîta amadekar ya vê şahiyê di nav de komîteyekî taybet bi xelatan nav diyar kirin. Li gorî wê îro wê heft xelat bên dayîn. Ev heft xelat jî yek ji bo xebatkarê TV yanî xebata TV, yek ji bo xebatên radyo wekî ev Du sê salên dawî mijara radyo hinekî bandora wê ewa wê xelata radyo jî hat zêdekirin. Xelatek ji bo warê nivîskî, xelatek jî di asta Kurdistanî di wê were dayîn û xelatek di asta yanî cîhanî yê ku ji bo doza Kurdî, ji bo Rojava, Bakur Rojhilatê Sûriyê, ji bo Kurdan yanî rojnamevanekî ku bandor kiribû wê ji bo wî jî xelatek were dayîn û lê zêde bik Xelata wêrekiyê ew jî wê were dayîn. Yanî ev heft xelat yê wêrekî û kedê di don wê bên dayîn û yê din jî yek yek wê bên dayîn. Ji xwe spasname jî hene di nava şahiyê de çend kom wê strana pêşkêş bikin. Pê re jî destpêkê ji xwe axaftina Yekitiya Ragihandina Azad ya vekirinê heye. Ser navê Rêveberiya Xweser jî wê axaftinek hebe û hinek komên hunerê û muzîk yanî wê were pêşkêşkirin. Niha hûn dibînin amadekarî jî têne kirin. Belê gelekî spas heval Dilyar spas ji bo vê derfetê her çende kar û xebatê we jî hebû me ji dema we girt biborin. Belê Novîn ji xwe aniha rewş li vê derê bi vî awayî birêva diçe em ê jî niha şahidiyê ji wê yekê re bikin ew her heft xebatkarên çapemenî azad yên ku bêne xelatkirin kî ne bi rastî ew jî niha komîteya amadekar dê weke surprîzekê ji bo kesên ku li vê derê amade ji bo rojnamevanên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wê ji bo wan pêşkêş bike. Yanî ji xwe bêguman dixwazim herî dawî ez wê yekê jî bibêjim di oxira ragihandina resenî û rastiya dengê şoreşa gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê 28 xebatkarên çapemeniya azad di dema ku operasyonên li dijî DAIŞ'ê. Di heman demê de êrîşên dewleta Tirk a dagirkerî li dijî herêmê dişopandin şehîd bûn. Ji lew re ew ê îro di vê merasîmê de bê guman spasiyê herî mezin ji bûna em bibêjin bîranîn û giyanên wan şehîdan ên pak û zindî bête kirin. Niha giştî rewş lêre bi vî awayî ye Novîn. Belê baş e gelek spas hevkarê me Serkeft Tehsîn tu ji Qamişlo beşdarî vê bultenê bû. Gelek spas ji bo te û mêvanê bi te re amade bû.